Ji ber barana zêde li çemên Xabûr û Zirganê av bilind bû. Di encamê de bajarê Hesekê bi taybetî li taxên Merdiyan û Xwêran her wiha li bajarê Zirgan û Tiltemirê derdora 200 malbatî zirar dîtin. Şaredariyên Hesekê û Til Temirê bi hevkariya asayîşê û tîmên rewşên awarte, rêgarên xetimî û pirên li ser çeman paqij dikin û satirên axî bilind dikin da ku malên nêzîkî çeman biparêzin. Her wiha malbatên asêmayî jî dibin cihekî ewle. Parêzgerê Hesekê Nûridîn Ehmed û hin berpirsan serdana deverên nêzî Çemê Xabûrê yên ji ber lehiyê zirar dîtine kirin û tîmên pispor araste kirin ku tedbîrên parastina şêneyan xurt bikin. Rêveberê Çavkaniyên Avî li Hesekê Ebdulezîz Emîn daxuyand ku rêjeya ava çeman ji ber baranê zêde bûye û gur diherike. Her wiha hişyarî da ku mumkun e di saetên pêş de lehî rabe û gelek malên li derdora çem ji ber lehiyê xira bibin. Her wiha bang li welatiyan kir ku xwe ji deverên lehiyê dûr bikin heta ku rewş were kontrolkirin. Ebdulezîz Emîn got, Leza herikîna Çemê Xabûr di saetekê de 50 kîlometre derbas kiriye. Her wiha bang li malbatên nêzî qeraxên Çemê Xabûrê kir ku mumkin e lehî rabe û divê tedbîr werin girtin. Ji ber rêjeya ava Çemê Xabûr bilind bûbû, li rojavayê bajarê Til Temirê jî riya navnetewî ya Amfor bin av bû û ji xizmetê derket.